هيفي اف ام سلاف وريز گهدارن هێژا و دەلال ئەس هۆژین هادی بووەرە مات خەلەکەکەن و داش کۆشەیە ڕادانا کولیلکان گهدارێ مە پڕانیا دەرمانên zarokê tama we baş e lê got zarokê we ji dermanê xwe û ji tama wan aciz bin hûn ê çi bikin wê baş be got hûn qedeheke ji ava got zaroka we jê hez dike hûn amade bikin jê re mîna ava pirteqala ji bo got vexwe piştî derman yan jî bihêle got kesê derdora zaroka te jê re li çepka bixin û piştgiriya wî bigirin da got dermanê xwe vexwe. Guhdarê me hûn dikarin bihêlin zarokê we bi bila xwe bigire ji bo got bihna derman neke û bi tama wê nehise lê zorê lê nekin da got vî tiştî bike. Wê baş be got tu ji zaroka xwe re şîrove bike got vê dermanê xwe bixwe ji bo neêşe û ji bo rehet bibe. Gava got temenê wê baş be û ji te fêm bike got jêr şîrove bike. Diya hêja got te zehmetî dît got tu bihêle zarokên te dermanê xwe vexwin ji bizîşkire bêje got derman biguhere û dermanekî tamayî baş bide zarokê te. Pêwîst e got tu diranên zarokê xwe bişo piştî got dermanê xwe vexwe ji ber got gelek dermanên zarokan şekkir tê de hene. Guhdarê me bi vî awayî em gihan dawiya xeleka xwe ya îro ji koşeya radana kulîlkan. Da xelekeke din bimînin, di xêr û xweşiyê de.